Êzîdiyên herêma Efrînê ku li Penagaha Şehba derbiderên Cejna Xizir Îlyas pîroz kirin. Di pîrozbahiyê de gotar dûr cejnê û qewlên ola Êzîdî hatin xwendin. Her wiha muzîk û stran hatin pêşkêşkirin. Dûr vê cejnê ku rêkeftî pêncşema yekê ya meha Şibatê ye û li gor salnameya şerqî ye, Silêman Cafer agahî bi me re parve kirin. Cejna girêdayê xwezayê ye, cejna aştiyê ye, cejna komrazê ye. Em wek Kurdên Êzdî bi rastî me sal bi sal her salê me va cejna bi kêfxweşî me li Efrînê me derbas dikir. Lê mixabin dewleta Tirk û çeteyê wê nehişt em vê yanê em şoyê xwe berdewam bikin. Em penaber bûn. Niha min li Şehbanê jî Em dîsa cejnê xwe em pîroz dikin, em dîsa cejnê xwe berdewam dikin. Çand û exlaq û yanê hemû kulturê xwe em ê em ê berdewam bikin. Cejna Xizir Îlyas weke cejna mirazan jî tê binavkirin ku bawermendên ola Êzîdî mirazên xwe vedişêrin û bi hêvî û umîda ku pêk werin niyazan dikin. Êzîdiyên Efrînê ku ji cihwarê xwe hatine hilkirin, hêviya wan her tim vegera Efrînê ye. Ev vê cejnê ji alemê ji merî rind re, merî dilbirhim re pîroz û bimbarek dikim. Cejna Xidir Eylês pîroz be, bimbarek be ji miletê me giştî re. Çil dervo dibe, çil hundir dibe, çêl serî çiya dibe. Em vê cejnê em van Xwedê û Xwedanê xwe dikin, Xidir Eylês dikin, vî nemetî dikin, em cejna tê li Êrfîn bin û em li Êrfîn cejna xwe bikin. Berê em li Efrînê bûn, em diçûna mezaret xwe, me diçû cejna xwe doxir dikir, em me pîrozî dikir. Ê em goçber bûne, em mecbûr in em cejna xwe li vi derê bimbarek û pîroz bikin li hemû ola, li hemû însanê cîhanê û em hêvî ne ji Xwedê û Xidirê zêndî em biftilin li welatê xwe, hev hêviya me ye ji Xwedê û ji Tawisî Melek. Cejna Xizrilyas ne tenê ya mirazan e, lê bêxwîn jî tê de tê çêkirin ku ji heft cureyên teneyan pêk tê, weke genim, ceh, nîsk, nûk garis û berverûk. Ev tene tên biraştin, piştra bi destar tên hûrandin û dibe bêxwîn ku di roja cejnê de tê belavkirin. Newroz Reşo Dengê Emerîka ji herêma Şehba.